Bedîxan slawt lê bê slav ji te re. Dawî amarên kesên ku hatine yanî kuştin û birîndar di nav Eşrefiye û Şêx Meqsûd yanî jimare li cem we çend e niha? Dem baş mamoste êvar baş. Hijmar yanî kesê ku me bi ambulansê xwe tîmê me yê tenduristî ku ew birîndar neqil kirin do 17 birîndar di nav wan de zarok hebûn, jin hebûn, ciwan hebûn, xort bûn yanî bi giştî giştî sivîl bûn û emrê wan jî piçûk mezin hebûn. Îro nêzî neh birîndara me bi ambulansê xwe neqil kiriye. Bi rastî rewşeke mirovahî gelek zehmet li wê derê tê jiyan kirin. Ji bo yekê jî em bi navê Heyva Sor a Kurd îro me daxuyanî da. Yanî ke weke rêxistineke mirovahî bi rastî ev qad yanî em bêjin ev êrîşê hovane yê ku hemû di hemû êrîşan de sivîl hedef têne girtin yanî ev sûcnê şer in. Ji bilî wê jî nexweşxana herî mezin li taxê nexweşxana Osman ku me hemû nexweş bêhtirî xwe piranî me bi lez û bez me digihandine wê nexweşxanê. Ew nexweşxane jî bi rastî hedef hate girtin û ji kar derket. Yanî diho bi rastî rewşeke mirovahî gelek zehmet û yanî ti mêjiyê Yek nexweşxane li Eşrefiye û Şêx Meqsûd birêz Hediye yek nexweşxane heye û hatiye armanckirin? Yani yek nexweşxaneyê mezin heye. Nexweşxane nexweşxane pênc nexweşxane li wê derê hene. Nexweşxana herî mezin mamoste nexweşxana Osman e. Ya herî beşê xwe hene dikarin ku xizmeta va birîndara bikin. Yani tu dikare bijî ya yekem e li wê derê. Yani duho me birîndar gihiştandine wê derê piştî demekê hedef hate girtin me nû vire vêce ew birîndarê ku me zaten hatibûn birîndarkirin û neqilkirin Hem ew birîndar û hem nexweşê ku berî niha ê ku wîlade bûn yê ku yanî em bêjin nexweşê normal yê ku di wê nexweşxaneyê de nexweşxaneyeke yanî nexweşxane bi xwe jî negirêdayî ne eskerî ye ne em bêjin rêveberiya xweser e ne nexweşxaneke taybet e yanî te vê yekê jî hate hedefgirtin û hemû weke dibêjê nexweşê li wê derê rewşa we hê xirab yanî xirabtir bû. Em bêjin çar nexweşê duho ê ji nav birîndarê şevê dî çar nexweşê ku rewşa wa ya em bêjin gelek zehmet bû divabê heta ji taxê jî derketiba yanî heta li wê nexweşxana Osman jî nikarîbûn tu çarê ji wa bikin. Mamoste ev her pênc nexweşxanê ha jî ev heye nêzî pênc şeş manga pênc şeş meha di dorpêçekê de ye. Yanî em bêjin mazot ne kehrebe ne elektrîk heye ne mazot heye ku elektrîkê bidin şoxlandin. Yanî tu dikarî bêjî hemû nexweşxane ji xizmetê derketina. Yanî heger kehrebe nebê ne miheteya oksîjenê tê şoxlin ne oksîjen dikarî bidê nexweşxanê ne xurfa emeliyata ne menfese dikarin bikevine xizmetê de. Yanî tu dikarî bêjî her pênc nexweşxane jî serê 10% 20 ji xizmetê xwe tenduristî an çi karîbê bide yanî heta evaha ji xizmetê serê 100% jî derketî û her çarê dî jî nikarin tiştekî ji wa birîndare re bikin dikarê bêje ji dervî xizmetê ye. Birêz Hediye boçî li xizmet derkewtûna yanî bomba ber wan ketiye? Mamoste ya nexweşxana Osman ew hedef hate girtin bombe lê ketiye rast e. Bes bi giştî ne kehrebe heye û ne em bêjin mazot ew heye ku jenetor werin pêxistin û kehrebê bidê nexweşxaneyê. Yanî em hemû jî dizanin wexta kehrebe ser nexweşxaneyê nere xizmetê xwe, cîhazê xwe bi giştî nakevine kar de. Yanî ji dorpêça ha ev nekehrebûna ha û mazot û ew xizmet hatiye sekinandin tu dikarê bêjî. Belê. Serçawey daw û derman yanî hûn çawa daw û derman yanî îlac tê dabîn kirin. Niha derman li ku derê diçê wan nexweşxanên ku Eşrefiye û Şêx Meqsûd in? Mamoste weke niha me gotî jî derman jî tu dikarî bêjî cûreyên derman yê heyî ji sedî belkî sih 40 peyda nebin. Yanî bi derfet û îmkanê herî kêm bi jiyana wa birîndarê ha hewl didin ku jiyana xwe ji dest nedin. Ji bilî wilo weke me gotî yanî ji ber ne di xizmetê ne serê 100% ew nexweşxanê ha. Yanî mînak ez bêjim diho yek ji wa birîndar e parçek di mîjî de bû. Diva bê yekser derket ba ji dervî taxê. Da ku karîbê yanî em bêjin ixsaiyê esabiyê divên xurfa emeliyatê divê di kar de bê pey emeliyat xilas bû diva bê ew îhtîmala mezin nexweş bikeve ser menfesê de. Ev derfetê heltaxê nebûn, me hewl da ku mîna xweşî derbixin. Me tensîq li gel ev diho ez ser diho ez dibêjim. Me tensîq kir li gel manga sora Sûrî, erebî Sûrî jî. Me xwest em wî nexweşî derxin ji dervî taxê yanî em bidine dest wa li ber ew sînor mabera Cezîrê ez bihewerim navê wê. Hingî em bêjin qesif hebû. Û çîk ew hebûn ku em nikarin tîmê xwe, endamê xwe bidin xeteriyê û ew nexweşî nederketin. Yek ji wan vê sibehê jî jiyana xwe ji dest da. Bele. Birêz Hediye, niha ew grûpên çekdar û spa ki li wê derin rê didin ki manga Sûriya Erebî yanî ya hikûmetê ya Dîmeşqê alîkarî bigihênin we? Ser erdê bi rastî ti ew kar û xebat jî nabe û ti alîkarî jî nabe. Yanî weke niha me min got yanî heger şerek hebe yanî em erkê heyva sor zaten di va rewşê wilo de ye di rewşê awarte de kar bike. Çi heyva sor ê navnetewî bê Yanî di rewşê zehmet de karîbin jiyana insana biparêzin. Lê weke duho me xwest em va nexweşê hay ê ku me birine nexweşxana Osman berî ku lê bixin û ji kar derkeve. Nikarîbûn ti tedexulê cîrahê emeliyatê li wir were çêkirin. Me xwest em derxin ji dervî taxê yanî hew tenê me got em ê werênin nexweş bikihên newa û nê nexweş derxin nexweşxaneke ji dervî herêmê. Gotin xeterî heye ser endamê me em nikarin. Çend tîmên we Heyva-Sora Kurd li Eşrefiye û Şêx Meqsûd kar dikin? Mamoste dê navendê me yê tenduristî li wê derê hene li Şêx Meqsûdê. Navendek jê berî niha kê cihê birotêza bû, etraf sînaî dibêjin û yek jê navenda awarte di navî 24 saeta di kar û xebatê de ye. Di rewşê giştî de yenî heger ne rewşeke şer jî bê normade ew navenda tenduristî di xidmetê de ye ji bo em bêjin pêş wa nexweşî hat çi çi rewşa wa awarte bê ne awarte bê ambulansê me hene meselan ji cihekî bibine cihekî bes niha her du navendê xwe heta ya cihê birotêza jî me her du xistine weke cihê tenduristî weke cihê tewar yanî ne tenê ya berê di dona. Şayên we heye hûn dikarin birîndarek eger yanî rewşî wî gelek di xeter ta bê hûn biguhazin ji bo Kobanê bo nimûne? Yan cihekî dî wekî Qamişlo? Mamoste derfet nîne dorpêçeke gelek zehmet li wê derê ye ev meha ye. Yanî ser asta duho me xwest Yanî birîndar jî birêz hediye hûn nikarin yanî natwandiriye derman bikirin niha li wê der nav Şêx Meqsûd û Eşrefiye. Ke weke navendê me weke navendê me stafê ê em bijinê awarte ne yanî nezîfek hebe şikestinek hebe jiyana wî însanî diparêzê heta ku bikênê nexweşxanekê bes herî nexweşxane divê û nexweşxane ne di xidmetê te ne li wê derê. Belê. Bangewazî to ji bo Xaçê Sûrî Nêvdewletî ji bo dermankirinî birîndar û geyandinî da û derman çi ye bo ew nexweşxananê ke li Şêx Meqsûd û Eşrefiye ne? Bangewaziya min mamosta yanî rewşeke gelek giran ya mirovahî li wê derê tê jiyan kirin. Yanî ew mirovê li wê derê jiyan dikin mirov in. Yanî ez çawa bêjim heger çûkek bê jiyana xwe ji dest bide yek pê têşihê. Fe giştî ji duh heta îro giştî kesê birîndar bûyî û şehîd ketî hemû sîvîl in. Yanî ti sûcê wan nîne hedef werine girtin. Yanî hedefgirtina va sîvîla bi xwe sûcek e. Hedefgirtina va cihên tenduristî ku kesekî birîndar bibe ji wê birîna xwe çiqa biçûk jî be jiyana xwe ji dest bide sûcek e. Ve ev qas sûcê şerê ku têne em bêjin di nav cîhanê de xetê sor hene yanî heta di wî welatî de şerek jî bê xetê sor hene dibine weke sûcê şer di navnetewî de çênabe tu tecawiz bikê. Şerek li kîjan cihî çêbibe divê hedefgirtina sîvîla dûr bê, cihê xizmetê dûr bin, cihê ku jiyana insana diparêzin dûr bin. Bangewaziya me tenê bi erkê xwe re bin. Yanî ne tişteke gelek mezin, ne tişteke zêdeyî derfeta, ne tişteke em bêjin zêde zêde yek dixwaze, tenê erkê wa yanî çi rêxistineke mirovahî bê, em bêjin ya rêxistina tenduristî ya ya navnetewî, çi giştî UN bê, çi çi rêxistineke mirovahî yan yê tenduristî bê, Erkê wa ye di rewşê wilo de nehêlin tecawiza sîvîla bibe, em bêjin tedel wa bibe, jiyana wa bikeve xeteriyê de, tenê bi erkê xwe re bin. Yanî. Niha çi sûcê va kesê hane hemû di vê sermaha de ji malê xwe derketin. Fa banga me ku ev rêxistinê mirovahî yê tenduristî bi erkê xwe rabin, ev tecawizê di miqabilê sîvîla ku tên kirin ku bi rojane bi deha kes em bêjin birîndar dibin û jiyana xwe jî heta ji dest didin yanî heft kes jiyana xwe ji heft kes şehîd ketine jiyana xwe ji dest dane. Banga me bi karê xwe rabin yanî mirovê li wê derê mirov in. Bi nerîna mirovatî li wa werê meyzandin. Kesên ku birîndar ketine birînên wan yanî sedema birîn çi ne? Aya fîşek e, bombaran e, dron e, zêdetir çi ye? Sedema ekem. Bi yanî qesif em bêjin bombebarankirina malê sivîla hatiye kirin. Hinek jê em bêjin malê wa bi ser wa de ketin. Hinek jê ji wê bomba ha parçe ketin laşê wa de. Yanî gelek rengê birîna hene yanî em bêjin bêhtirî xwe parçe ne ji ber giştî bombara yanî bombebaran dikin bêhtirî xwe yanî qesfeke gelek giran li wir tê çikirin yanî yê yan Yanî wê mala sedema wa ser wa de birîndarbûn dikeve sedema vî rengî yekem birîndar bombaran e, dibe. qesf e. Rast. Baş. Dawî jimare li cem me heye di nav Eşrefiye û Şêx Meqsûd hatiye. Ew e ku heşt kes hatine kuştin û 54 kes jî heya niha birîndar hene. Jimare her ew qas e? Mamoste heta berî saetekê jî agahiyê ku ji navendê me gihayî yanî weke me gotî kesê ku me birî teqrîben nêzî 26 hefteke birîndarî ku me bi ambulansê xwe heyva sora Kurd neqil kirin. Tenê îro heta nihakê yanî çita agahiyê nav destê me de 54 birîndar in ê giştî yanî gorî endamê me yê li herêmê 54 birîndar in heft şehîd in. Baş. Gelek gelek spas bi rêz Hediye Abdullah hevserokî meha Sûra Kurdî. Tu li Qamişlo mêvanê min bûyî. Gelek spas.